Eyda pîroz be malê. Xalê Hesen, em zêde namînin. Yegen, Paklava maklava neyne ha. Malê me zêde ne. Hema 5 deqa em ê rûnin û herin. Qerebalix yapmayın çocuklar yav. Xanût xêr hatî. Kele xarcele. Kerem ke. Yegen qeyam. Salên paşde li Batmanê gelek ciwanên serkeftî hene ku bi skecên komediyê li ser medya civakî hatine naskirin. Yek ji wan jî şanoger Erdal Kaya ye. Erdal Kaya li Batmanê bi navê Yenî Sahne şanoyek ava kiriye ku bi rêya rêzefîlma Îşev û skecên hinek henek niha gelek tê naskirin. Hê di 10 saliya xwe de bala wî li ser şanoyê û lîstikvaniyê bûye lê weke profesyonelî şano li zanîngehê ketiye nav jiyana wî. Û dema ez vegeriyam Batmanê jî li wirê jî li şaredarî ewk ava kir, şano ava kir. Dûre qayyûm hat, şano hate girtin, sînema Yılmaz Güney şewitandin û xera kirin dîsa çê nekirin. Me jî me got divê em cîkî ji xwe re vekin bi hevala re ê ku hê piçûkayî me bi hevdî re şano dikir. Me jî bodromek dît, kirê kir û ew derxiste şano vega em li wir karê xwe dewam dikin Yenî Sahne. O dayı. Xêratî dayı. Evet peşvere. Xêratî dayı çi lazım e? Valla gorek ji min re lazim e. Gore. Gore işe me dayı. Fiyat ne önemli ya. Ne yabancı ne dayı. Hallederiz. Abi gore rahat e. Gore en rahat e. Kat bir çaketi xwe kabin. Çaket nu hatiye. Bir çaketi xwe kabin. Xwe kabin xwe kabin. Dayı rengê havînê. Ew komedyenek serkeftî ye û ji bo Dengê Amerîkayê behsa serhatiya xwe û skecên Kurdî li ser înternetê dike. Piştî nexweşiyê dîsa şano hatin girtin, me nikarîbû karê xwe bike, ji lîstikvaniyê jî dûr ketin. Hingî Deniz hate ba min, min wî yanî ser medya civakî zanibû lê me hevdî naz nedikir hingî. Got mamoste ez te temaşe dikim ser şanoyê wek yanî ez zêde zêde kêfam ji lîstikvaniyê hat te re tê û projeyeke me heye ne rêze fîlm bû hingî dixwast sê çar heft skeça çêke. Pêşî ez min digot yanî ev ne karê min ez ez tenê şanoyê dikim. Şano jî girtî bû ez dixwazim lîstikvaniyê dewam bikim berdewam bikim. Em got ka em biceribînin. Mewlo skeçek kişand bi navê Îşev. Û bi rastî jî ew qa ew yanî min texmîn nedikir ev qa belav bê her kes serê biaxive yanî zêde zêde belav bû temaşevan zêde zêde kêfa wan jê re hat û zêde peyam ji me re şandin ka hûn ê kengî dewama wê bikişênin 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 me jî yeke dî kişand yeke dî kişand bû rêze fîlm. Pîr bûnaya vî emrê xwe de rojê li devê xwe. Roj. Roj baş. Tamam tera abi. Ve piştî vê henekê ez naçim. Ez piştî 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 vê henekê ez li vê derê nas nekirim lo. Aha pere yekî pere xwe daye erdê ha. Pere kî ye? Peki. Ew niha di nav ekîba hinek henek de jî bi skecên komedî dileyîze û gelek serkeftî ye. Ya bi rastî gelek kêfam tê ku ez di nav wê komê de me. Ji bo min jî bo tecrûbeyeke baş û enerjiyeke germ li wir heye û yanî gelek kêfam tê. Ji bo min tiştekî yanî ji bo ji bo şanoya Kurdî û ji bo pêşeroja şanoya Kurdî tişteke yanî tiştekî baş e. Belkî mesela carna hin skeç tên qelsin yanî aliyê nivîsandinê de tiştê zehmet çêdibin yanî nivîsandin ne tiştekî rehet e karekî zehmet e. Lê divê em biceribînin em çê bikin heta ku tiştê xweş derkevin. Jinavê saeta normal Apple Apple iPhone Apple îqlin maç watch. Yegenim tê halê tê silavê xalê xwe lêkê îşê te tamam e. Haro zirtin pirt zirtin pirt zirtin pirt. Kaya li ser YouTubeê jî skecên kurt belav dike. Mijar jî çavderiyên jiyanê ne, helbet mekan Batman, mirov û karakter jî ji Batmanê ne. Ka kerem kin em goh bidin Erdal. Zêde ez bela xwe li Batmanê didim bi ser skeca mikaca jî. Lê kêfam gelek ji Batmanê re tê ez yanî dema me bi dest şanoyê kir hevalê min derdora min ê ku lîstikvaniya min dîtin ji min re digot here Stenbolê here bajarna mezin ciyê te ne ev dere tu çima li vir şanoyê dike ya bi rastî ez dixwazim li vir ê li Kurdistanê şanoyê bikim erê em zehmetiya dibînin derfetê me kêm in lê ez dixwazim çandeke wilo çê bibe ê ku pişt me re werin karibin li virê şanoyê bikin. Yanî mecbûr nebin herin bajar nedî. Ji ber wê ez ez bi zanebûn dixwazim li vare bimînim, şanoyê li vir bikim. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir. Li Amedê jî.